Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan. Xweşxal û bextewerên dê xelegekaniya bernamê gund û jiyan de gehiştine hevdu ve. Evroke me gundek ji gundên Doskiya hilbijartiye ku ew jî gundê Zivingêlê binara Çiyayê Metîn e. Bêviya wê çendê ku di evroka xwe de dîmenên gundê Zivingê êkêke nîk pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweştivî bikin. Bîner bin. Xecokê bila bila ho yeman Xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman Xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Belê her di nava gundê Zivingê de muxtarê gundê Zivingê Mam Ebdurehman di me behsî çawaniya gundê Zivingê ketir. Ka gundê Zivingê kevin dayê çawa bû û yê nûkeyê çawa. Herîsan pêkve jiyana gundê Zivingê bi çaweke bi çawa wekî ye. Bîner bin bizanîn ka Mam Ebdurehman di me çawa bas li gundê Zivingê ketin. Peki xêrhatina qenatê Behdînan dikem ku ev zehmete birî hûn hatine vêrê spasiya we dikem ku zehmet kêşa yo hatine vêrê û lîqayê û çapêkenê li gel me bikin. Gundê Zivingê navê wî tê Ziving wek nihal gelî şikeft. Berê salê şêsta 22 mal gundê Zivingê bûn. Ew 22 mal peyt hatin ji heşt binemala, heşt binemal bûn û jiyara berê ne wekî vê gavê apsanahî bû, ne wekî vê gavê hemî xudan meaş bûn, hemî yanî hatina wan dahatiyê wan sanahî tat. Bi henga mila bû, sewre bû, hereke bû, qedexe bû, tişt ji nav hikmetê ji Duhokê bû xelkê me bêt. Xelkê me çi dikir? Felahet kir, rez çêt kirin, genim kir, nû kirin, nîst kirin, simak hebû, mêwîş hebû, hijîr hebû, yanî jiyara xwe hosa derbas kir. Gundê Zivingê hindek îcax ji wan nedgihişne, hindek jî hind mirovê wan nebûn, bes wesa harîkariyayê ku dikir wek birayêtek, wek ailek, wek malek. Heker êkê rezê wî maba anîne saxba an wacibî ba li pêşmergatê ba muxtarê gundî da bişte gundiya baba werin her rezê filan kesê ma hemî daçin rezê wî bo kolin. Heker genmê wî maba pêve durîna genmî berê gotê das û qeynax daçin genmê wî bo durîn harîkariya wî ken ew ê nisax ba an ew ê li wacibî ba an ew ê mişkîle ku arêşek heba yanî zibare gundê me harîkariya ê ku dikir yanî wek malek wek birayê tê. Eva gundê vê gavê berê digote vî gundî zivingatê. Li vî gundî bapîrê me digot, ewan digot bapîrê me ya gotî. Şinîka bapîrê min digot bapîrê me ya gotî. Gund li vêrê bû, berê jî li vêrê bû. Hewil bû ço geliyekî li vêrê dibêjinê gelî. Çend saleka bice ka bapyekî du baba li vêrê hewil bû hate vê mila hindavî me bênê xirabey. Li vêrê jî çend ka babekî du baba li vêrê bû şinîka hewil bû Gundê Serî em bînê Zivingê. Navê wî Zivingê bû. Sala careka dî 80 li ser heta 84ê me ji gundê qedîm neqil kir îna vêrê ev dire bû şari û ev dire xweş bû, ser av bû, rîbar bû. Gundê me yê Serî Zivingê ava wî ya kêm bû, rîbarî nebû, ava vexwarinê ya kêm bû. Yanî me gundê xwe neqil kir ev vêrê. Heşt babik li vî gundiyê jiyayn û li vî gundî bûn. Heşt bavik, heşt binemal. Yani pêdivî bid navê wan jî şên bêjin. Pêdivî nebid yani heşt binemal li vî gundiyê jîn ji berê were. Vê gavê dibû ji biniyet bîna 200 û tiştek reîs aile. Hemî bisilman bûn bes salêt 60 û heta salêt 75ê. Ev gundê dewr û berê me wek Siyaretîka, wek Gundka, wek Elkîşkê, wek Mecilmextê, wek Zêwkê, wek Benda, wek Bamernê, wek Dawdiyê, wek Şirtê ev gunde hemî yê muhacir bîn û hatine gundê me û me yê hewandîn gundê me yê asê bûn, nihal lê hebûn, şikeft lê hebûn, sîlav lê hebûn. Yanî ev e hemî aware bîn ev gunde hemî heta Xilbîşa, heta Guleye, heta Şêx Memya hemî gundê hatine vêrê dewr û berê me. Me yê vehewandîn û me harîkariya wan akîn. Ez 2013 bîme muxtar. Berî min birayê min Xalid bû neyê hazir e ew muxtar bû. Berî Xalidî Ferîq bû rehmet gorê nemaye babê Selarî bû. Berî Ferîqî babê Selamî bû Îsmaîl Xwedê jê razî bide ew jî nemaye. Berî Îsmaîlî bapîrê min bû Ebdulqadir bû yê kevin ew jî nemaye. Berî bapîrê min bapîrê Selarî bû gotê Silêmanê Hemzê ew jî muxtarê berê bû yê ku wextê bapîrêt me. Û ev e bûn muxtarê gundê Zivingê ev e yê rabîn yanî bi wextê bapîrê min û heta vê gavê. Wextê em dibiçî û me fam kirî panê hereke bû û medrese li def me nebû, qutabxane nebû. Şolê me çi bû? Wextê em biçî wextê vî heynî biharê heta havînê em berkara bûn. Şwêrê wê ve yanî dayêne ser vî rîbarî xwe xîne avê heta êvarî. Zivistana jî çi şolekî wasa me nebû. Me yarî dikirin, digotê tirrîkanê, me digotê çînganê, me digotê birkanê, me digotê darkaşwanê yanî enwa û eşkalê yariya û tirrana û sohbeta me dikir. Em van çenda ve dimijîl bûn. Û wekî dî jî yê di berê, biçîkê di berê wekî vê gavê şîm nebûn. Bawer bikin em احتمال 10 15 biçikey bûn hînekî ku şêkudun master û biçîtir. Yani hemî wekî birayê tey bûn xwe cayekî êkî êkî netqota. Êkî dilê êkî nethêla. Êkî zarara êkî netkir. Hinde ca pêş ve heke çobayna aqarî an hinde tirî me xwarban hinde xiyarê têkî me xwarban yani pêş ve daçîn û pêş ve dayîn bi hevalînî û bajî me hosa biçikatiya xwe ya derbas kirin. Biçikatiya min wextê ku min gotiye îşaret pê day ku em çûyne ber kara vî hînê salê ewilen el gel birayê Selamî Mihemed e yê li Duhokê vê gavê ew pîçekî ji minî masib em pey vel ber kara bûn heta ew mezin bî ew ji nav derket ez û Selam pey ve çûyne ber kara ev e Selamî mewcûd e. Du sala siya ew jî ji nav derket ez her mam ku şivankarê xwe li ber kara ez û Ebdilmenaf jî ev Ebdilmenaf e yani çêdibit bîra wî jî ya tê îfama bû em pey ve çûyne ber kara ber kara çawa bû ji Nevrûzê Me kar der tê xistin em çûne ber heta tirî çêdibû havînê tirî û gundor û şitî çêdibûn em çûne aqarî ber kara. Wextê me de zarar nedikirin. Yani mişkîle nedikirin. Vê gavê ev vê gavê xwendevan e mamhosta heta ê var yê nisîheta lê diket yê tiştê baş dibêjtê û yê nîşa det û yê têne mal yani exlaqê yê vê gavê û yê me yê berê ne wek yek e. Wek zanîna min, wek têgihiştina min. Yê di vê gavê pitir zarar hatiyen. Pitir şîmiyat hatiyen. Pitir kerbêşê ku dur hatiyen. Yani ne wek yê di berê cawacan ma beyna wan heye vê gavê gelek. Ev şari'e nebû. Gundê me li Silal bû, li vêra Silal bû. Salê 75 wê ber ser salê heştiya malimek bû me firê kir yê Mûsilî bû Ereb bû û xurfey me ava kir ya axê heke dibêjin blokêt axê me digotê lipne bi blokêt axê me bû çê kir û me sopay bû deyna û ji mala dar herekî bermilekî dara bir sopa bû dana û yanî du sê saleka medrese xwend yanî 76 heta salê heştiya yani medrese nebû bes piştî gundê me hewil biye vêrê li vêrê qutabxane bû me dana hikmetê cam'a bû me hate ava kirin. Gundê me hate avakirin. Elhamdülillah zorof vê gavê gelek gelek cawaz in ji berî nûke. Mizgeft her hebû yanî hindî min li bîr e bab û bapîrên me jî û berî wan jî mizgeft hebû xurfeka axê bû berê ax bûn menteqên me. Ev sabe û bilûk û çîmento nebûn. Mala hebûn hemî wexta mala digetin gotê feqe û mala û gundiya xudan dikir ji dev xwe. Çi hikmeta çi ewa pare nedanê. Çi meaş nebûn bîra min têt li zivingê çi beşer bi meaş ne. Ne li benda û ne li zêkê û salê şêsta beşere jî li menteqên me mûçe newergir, meaş newergir. Vê gavê tu lê here her gundekî sedê tu deha nayê bînî bê mûçe. Not 80 bi meaş in, bi mûçeyê wergirin 10 heta 15 şûnî kat bê mûçe ne. Vêca hema heger dibêjin ev şûle jî yanî no me da gelek ya xelet e. Me deşt felahetê berda, me deşt şûlê gunda berda, me deşt kirmanciyê berda. Hemî guhê me ye li meaş kengî dê meaşê û dan ba. Ax ketina min sê dikim çi û roja qiyametê Hay de rabe seydik û seydevano min got bi çik û tifal û dengbêj û bilêrvano Hey şalo şapêk Ax delalo pêrkî zêvanêriyano. Xanîkê seydikê min e Hay lê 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 Ay lê li pêş mizgeftê ve Xanîkê delalê dilê min ê min got pêş mizgeftê lê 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 lê. Berê pêş şeş heftê li def me bûn, gelek heş xwe diker bûn û gelek heş dewata dikir û ber cudê nû dikir neber xwe û dikeşxe bûn. Êkî digotê Seîd, Seîdê Fetehê rehme li gorê nemaye. Êkî digotê Silêmanê Ehmedê Nazê rehme li gorê nemaye. Êkî digotê Ebdilezîz ev hemî nemayne. Yanî pêş şeş heftek hebûn Hecî Mehmed Salih, me digot Hecî Mehmed Salih, Hecî Mehmed Salih navê wî. Ev bûn yanî pêş şeş heftek bûn babê min bû yanî babê Selamî bû ev bergîza da kene ber xwe xwe keşxe ken û dewatey ba eydey ba yanî mêvan hatbana yanî heşxwe ker bûn û yê dinya dîtî bûn û ev bûn. Yê vê gavê Ebdilselam e. Ev e li dev me ya rûnî te gele heş xwe diket û keşxê û maqîliyê û lawîniyê û sohbetê û dîwana û mêvana û hindekî dî jî tên bes yê li Duhokê ne dihazirin ew. Ew bine mala agir ber biba mala wî sod ba. Eyalekî wî ne sax biba yanî pêve mehtil biba. Ka gundî çawa mala xwe dabîn dikin wasa agir ber biba mala wî da rabin gundî xirê bêşken. Çend destê nivîna berê hebûn, çend savar hebû, çend birinc hebûn, çend aman hebû, çend qût hebû, xirekê dabû peyda ken, bû dabîn ken wekî her êk mala wan da wê malê wasa rêk û pêk ken. Şevê heker payîza distart hêra me digotê savar dal malekê ka dora kê ye kî dê savarê xwe hêrit ka çend cihêlin ez im selam e selar e ka çend cihêlek wî wextî kiçik û kurik wek xîşk û bira. Wek xîşk û bira dal wê malê xir bin, sabarê wan heke 20 tane kebane, 10 tane kebane bo salê xirê, bo salê xirê bi dist distarî me têra, bi xwe miqam berat gotin heta saet 11 şevê, 12 şevê heke sabarê wan xilas nebiba, heta spêdêt diman. Çawa diman da cihal wêrê danin wek xîşk û birayê têk. Heçêt wastiya ew da bêhnekê nivin saetekê du saeta evê dî da distarê xwe êrin gele şeva ez ê may me li hinda mala heta spêdê me nivêjê spêdê jî kirîn û paşê em ê tatîna ma. Heçê ku sabar kir hinda mala belkî sabar nedikin an pêşê nedibû an nebû an dakiyeke her maleka got ba hema cihêt hazir bûn kiçik û kurik. Ew ê ku pişên şol ken, da çin harîkariya wê malê ken, sabarê wan xira bûhêrin ne hewceyî aş û maşa bû. Hindî ke şeve roj bûn, payîzê hebûn, bihara nebûn, zivistanê nebûn, havînê hema tiştek ji wan nebû. Yanî şolê me yê berê wext hind em tuwastiyan, wextê em çûne Aqarî, çi biçî ba çi zelam ba. Saet çend nivistin? Saet neh. Heke hambî ba, danivêja xwe ya eyşa ken û danivin. Spêdê berî saet 5 berî tav bidet, da rabin nivêjê xwe ken, jinî da rabit têştê dabîn ket bo eyalê xwe bo zalamê xwe, da herî çite ser karê xwe. Jiyar gelek ab zehmet bû, ne wekî vê gavê absanay bû. Yanî heke 5 zalam malê daban. An çar zalan malê daban. Yanî xwe roja kaptinê jî ez yê biçîk ku heta ez bîme zalam. Roja kaptinê jî ez pê nehezim ji bilî zivistanê befir ba sarma ba ku me yarî bi xwe kirban. Heke roja kaptinê jî biharê û havînê payîzê ez nemayme betal. Îlla ez ê çûme şûlî. Wextê ez ê biçîk ku heta ez bîme zalam. Belê bîneran her di nava gundê Zivingê de. Yek ji kesatiyên gundê Zivingê Selam Zivingê. Di me bas li şehiyanên li gundê Zivingê ketin. Hedkevin da û herîsan yê serdema ne. Katkevin da şehiyanên li gundê Zivingê çawa bûn û herîsan yê niha çawa bûn. Herîsan bas li stran gotinê dikevin diketin û bas li stran gotinê niha diketin. Herîsan Mam Selam bas li taziyên berê diketin û taziyên niha diketin. Ka taziyên niha çawa bûn û herîsan ka taziyên berê çawa bûn. Bîner bin bizanîn ka Mam Selam di çawa me bas li şehiyanên kevin ket. Xortên gundê Zivingê qedîma vî gundê me gele heş keyfê. Gele heş keyfê kir. Pîre mêrên me yê heftê heştê salî daye devoda wan sohbeta ken ku tu îla bike ye kenî. Yanî çu cara vî gundî heş nexweşiyê nedikir. Û daîm jî vî gundê me em feqîr bûne em zengî bûne heş keşxê dikir. Heş dawatê dikir, heş gelek tişt dikir yanî yê zewq tê da baye. Daîm gel xweşî bû, çi gel nexweşî nebû. Yekê nexweşî jî hat ne mirov ye, ew şola Rebbil Alemîn ye. Wextê nexweşî tê jî elhemdulîlah em li her bi tabiya Rabbê xwe keyn û şukura wî keyn û. Hecî Zubeyr birayê Ebdurehman yo berê li gunda ewdek dihate kirin gotê dawal nebî. Îhtîmal e ev li hemî gunda nebû. Hecî Zubeyrî gazî kir ho dawal nebiya dawal nebiya her malekê dawal nebî çi bû? Her êkî sênîkeka girarê Ji mala xwe da girt îna serbanî rêz kir û em ev biçûk ser xirt bûn. Xwedê ser şahide vî gundî xirê sênîkeka birincê hat. Sênîkeka birincê bi tinê hat. Evê de hemî savar û danqut û heke êfiraq jî bi her savar nav da birinc nebû. Wala sênîka rêz kirin êkî gundê Qasim xwarzayê me bû. Kurê me bûn eslê xwe bes xwarzayê me bû kurê me tê me bû mala wî. Qasimî xwe li sênîka birincê da. Xwe li sênîka birincê da ba ne gelekî bilind bû û xwe di banî da havêt û bi rêkê ve hêt havête devê xwe. Û Zübeyrî rahêlayê Bêj me te ji vêrê kolê erra hêlayê heta girtî. Girt, sênîga min got me te bi her min bigire min pirêve têr xwar. Xwedê got ew sênîga birincê ji stan îro dane nav koma me danîne. Yanî wî gundî xirê sênîga birincê bû hin alema feqîr bû yanî alemekê nebû birinc zêra nebû vî malekê got Hesenê Misê ev hemî çemê tû bûn xwedan milk bû ewî birinc hebû. Dawata babê vî zalamî Selarî Ferîq kurê Hemzê Zivingî bû. Dawatek bû Ferîqê kir 13 gund menteqa Dûskiya Cemengê 13 gund. 13 gundekî Ebdurehman Muxtarê me ewadî pê day, hişaret pê day ser 22 mala. Yanî heta berûşka Sedûnî bigire, heta bi xulbaniya Sikrînê bide û heta Hesinpîr ku biçe de Bamernê, Canoyê Bamernî mitribê vê menteqê bû Cano digotê. Diholo zirna bû. Di destê diholo zirna înan sê şev û sê roja dek lê dida. Dek lê da. Yanî mala kêm kêm bîra min tê 14 zalam li mala me bûn. 14 zalam ji berûşka Sedûnî û Bendî Gabaraskî hindekî tê Gabaraskî jî xol û xwarza min ew jî mêvanên me bûn. Yanî ser bana şevê jî bala xwe ewî dana wî banî bi tivenga yê dî dana yê dî bi tivenga. Yanî ji ewa dî ve di roja dima yê wextê vê car dawatê mala dawatê çi zehmet vê nediket bes şîvek da. Ev ê dî her malekê heft û heşt û deh û 12 bawer ke bîra min tê sê şev û sê roja li mal bavê min her roja kewa ser jî kiribû dawat. Me pas hebû elhemdulillah heft heşt nobet pazî bavê min hemî wexta hebûn em biçûk jî bûn bes me harî kariya wî dikir. Yanî mêvanê xwe bi rê ve dibir. Roja dimahiyê Hindek dawatker li vê menteqa me hebûn, gotê Mehmûd Xilbîşî bi rehmet bit rejêma Şinavçoyî edam kir. Mehmûd Xilbîşî zalamek berketî bû, zewqekê vê menteqê bû, me rêza bû şehîdiya wî hey, serê xwe bo vî miletî deyn û dîfra kurekî wî jî hate şehîd kirinê. Û Nehşedê Eta Begê dawatkerekê me bû, li gotê ew jî her xwarzayê Zivinga bûn, xwarzayê Heca Biqadirî bûn, baniya Sikînê, xwedanê wan gundê Begê wan, ew hemî gundê wan in. Bawergeha roja dimayê Neşe di edabekê kete ber ya dawatê. Û zalama dawat gel dor gundî xirê zivran ya li bîra min ha. Dor gundî hemiyê zivran dawat neberda. Yanî teqrîben 200 mirova 300 mirova dawat kir ha. Û li dor gundî diholo zirna li ber li ber berhaya wan çû. Yanî çûyê tam tirna wek ev kamîre hebane hingê û ev taswîre hatibane kirinê yanî ev taswîre lev nediketin taswîrê sosa can tan nekirinê. Yanî daîm ev gundê me Hej zewqî dikir. Hej mişkîleyê nedikir, hej nexweşiyê nedikir. Vê gavê jî tibetê me bi xwe hindekayî ma li ser hindê. Çunku ya dinya dariyê lê her qetiyet. Ew mirov rojekê qesta vê tebeqa jêrî bike Rabbil Alemîn ji mirovî razî bi ça mirov bêje wela filan kes xweş mirov bû, yê bê ferq û cidahî bû, yê bê fisq û fesad bû, hej mirovaniyê dikir, hej miletê xwe dikir. Min ev tişte bi çavê xwe dînî em biçûk jî min elmê me deh 12 sala bû, heşt sala bû û ev yê li bîra min heta vê gavê. Me çi stranbêjê wisa nebûn bes Me dengî Babê Ebdirehmanî Mihemed Selîmî Xwedê jê razî hingî hingî ji neçû bo hecê bo me miqamê dawat hat gotin. Zibeyrî lê vedigera me hemiya em biga bêjî ez gelek miqama zanim min ji wan girtîn. Hinda new'ê dawatê bo me digotin berrî berrî û zêrînê û ev miqamê gelek bêriyokê yanî biga ev cihêlê vê gavê 10% nizanin ha. Vê gavê ekem lê xir bibîn ez Mihemedê me ye Casim e sê çar pênc ekê tosan em van dawatê tosa zanîn. Silêman bêje Ebdilezîzê rehmetî Ebdilezîzî Xwedê carî du dik dizanî. Du dik bi me digot. Du dik got ya dîtir wextê em bo eyd. Da ma çîna mala Hecab Qadî têşta eydê xwîn Silêman gelekî sohbetçî bû. Her mala gam gehej bayne derê xanî me andey fireh bo da dawata xwe girê den da savînê dawatê keyn. Yanî bawer ke li sê şev û sê rojên eydê her rişt bigavê ev dawat kerê me em elmtîne vê dawatê ya hîngê ye. Em elmtîne van dawata em hîngê elmtîne dawata. Me bêderek hebû pişta gundî vê gavê jî aha ber vê û navîn bêdereka zexm bû ya berfireh bû zivîngê hem mîl wêrê xir bûn. Xwedê wekî li her sê rojê eyd yanî yanî rostiyan nebû. Her sê rojê eyd bes me dawat kir. Vêca cihêlê biçîk. Na zalama cihêlê biçîk heşt salî û neh salî û deh salî jinka jî keçka Mehnedar li binê gundî hebûn. Werî spê ve dikin li her du qamê di gundî hebûn û vêca vê qamê wisa wekî kir êk vê qamê êk vê qamê êk nîvekê da û hêz hêz kir. Menteqa dost kir dawda têkelî nehatiye kirin heta 76. Ez jinka cuda kir zalama cuda kir. Ne ne têkelî nebû qet qet heta em ketiye nav hikmetê de û bajêr re û 76 ê hêr ve dawdê têkelî peyda bû. Me şomîranê gel hejî dikir, me ewadî berrî berrî dikir, me zêrînê dikir, me bêriyokê dikir, şêxanî dikir, hema ev dawetê ku ev li dokê dikirin me eve nedikirin. Eve vî cîlê vê dimayîl 76 hêr ve û heftê ev dawetê tadî nekirin. Hema ev spêdê heta vê ez tirê xwe bikim ev te nîne. Heger dawetê hingê me kiribane vê gavê tu berê xwe dayê bawer ke berûyê 12 pêyam tatîn çûn. Hin tosan tosa şûnîka şêxanî lê dida ha. Yanî dawetê wisa xerîb me dikirin. Lig me dawetên me bes zêrînî tenê me rastî dikir. Evî hemî me bi çepî dikirin. Bes daweta li zivingê me dikir rast zêrînê çepî dihate kirin. Di hêlê berê gelek jî vî gavê bi îhtiram kiribûn. Yê vî gavê bi aqiltir in, bes çit îhtirama vî tiştî dir nazanin. Bawer ke ez xwe çûme dawatekê, xudanê dawatê, babê zavayê got selam ez hez dikim tu biçiye ser çemkî. Tu biçiye ser çemkî, tu neçe ser çemkî dawat germ nabit û nayête kirin. Bawer ke ez çûm zalamek hat bergûzê diber, cihêlek hat bergûzê diber, îserkul cênîkî tî ahil vê dirê. Got mam tu alayî nade ev min, ez bême ser çemkî min ne bi xwedê min bes nade nav te. Got mam min ez ji te lawtir zanî got bila tu ji min lawtir zanî bes xudanê dawatê ew adiya ji min kirî. Ez ê du deqa be bes kamîleş rasta min biçin û başî were ali. Bawer ke bes heta kamîla ji çû min berda Xudanî got tu bo dawatê nake min got xalê min. Tu bi Xudanê bergîza cênîkî tu li vê dirê û serî wî li pişta pat ke ez çi dawatê li gel bikim. Ez neşim dawatê li gel bikim. Nivca nedawab tilî. Xwedê vekîle çînganê. A birkanê zelamat dikir careke el vê birkanê ketim ez jî biçîk bûm ser min dihatin Mihemedê birayê min û Ferîq û Hesen Bendî bi ser min dihatin pê min vê ranzada şikest an xiliya pîra min Xwedê jê razî ez ê kerî siyarkî bîrme dev Hecî Hesenî zêvkî pê min ê vegirtî li birkanê ha yanî bîra min tê Tahirê Gulêkî digotî koremarkî bû pîremêrekî dal emir bû Rûnişta ber qurmî me digotê qurm Dane hêta birê li cêr rezê selarî wan zeviyeka befir hebû. Vija şevê taveheyv bûn. Xwedê neja 12 13 salan bûn çûne birê. Vija yek ta hegêtin nîvekê rabû gava bir. Ew di vê ra dabû ew şêr ew ew sotin ew hemî sotin ew ê xistin mana ew ew kuştin. Ew man çiman ey şû hêr ve. Ew nik qurmî ve ew man yê dî sotin. Vija Xwedê dibêj me de 13 14 salan ma wisa bila rês rotêlayê godo. Ew birkanê dabûne du ferîqe. Ev e vê ferîqa min û ya muxtarî min heft li gel min heft gel wî. Heft gel min heft gel wî. Ebdirehman û ez li xwe deme rexo tu nê êye me. Vê neqlê Ebdirehman û ev e qurm e, ev e êkê li ber vî qurmî. Heke em evê ji derve em hatî me qurm da ew ew hemî sotin. Heke bir hate me ew heft in çarê dibûnî sê mane ji vê rê ve em nîva çar raçûn ew çar sotin sê mane li vê qavê. Sê mane li ber wî. Bica êk bo êkê hosa. Heta dema wextê me qurm da ew hemî ew ew faşil bûn nê bi te gerra me. Em lê kevînê bica. Bica zaxanê bû ev e neqlek du sê şev wextê ciyê çara Saqit bibaye ew me'neya ew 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 ev êdî serketin. Ewê rariyê me digotê tepana gîxê. Me gîxek çê dikir wisa ga gurov vir eynî ew jî keyne ferîqanê şeş şeş heft heft pênc pênc ka çend e. Pênc mirov datin nîvekê de bin ev êdî da xwe dene rexa. Me got me got vêga vîna lazî ya tapay me ya kincir ra me çêt. Vêca wesal şidan ket avê da çêf parazî dikenî ya her got birû nakî lê da hinda quwet bû. Ew dihavê te ber wî ser vir ra yê wî qamê dihavê te yê gîxê da yê tehîra wî da ew daş nav derkevin. Da da derkevin. Heta xilas kiribane. Heke me te tapa me girt baye te havê ba te iş me ji derve lê da ba ew ket. Vêca heta hosa dimahî hat kaca kî da ser kevin. Evet gote vê tapana gîxê me hingê eva pêt kir Eke filê gotî ka rast rastî got şîtka min vebû. Bica êk ji me êk girt me çi tapana ya pê ya tapa pê nedizanî. Me xulek da ser a tapê û sê carî da bi serî da qulibina xwarê û kuro rastê min berde filan e. Evca nek cara feqirî me ew ji mîsel dihokê dihatin li dihokê dikirin ev lebe. Hol me dikir hol me dikir ber me zivrî kuro min got ev çend ev çi nî pêalî got dane me. Me digot enda çi şînka wî kişne wêre ev pênegê tam kuro sera me saniya tapanê. Ba bira min got xwediya gundoya xwe sal. Me vê demkên ber vê digel nenekê. Me le'beka dî hebû geleka xerîb me digotê nizanim li te böyle digotê Şemşemûtkanê. Şemşemûtkanê ji çi dihat? Şemşemûtkanê eynî la ew ji wisa firqe bûn. Şemşemûtkanê ax bû. Wekî axekî an xweliyê da çi li ber dîwarekî deha çêkey pozda çêkey bîsta çêkey. Werin ev e me dîtin. Da bêjê da çi xirab ket wala yê filan erdî me yê xirab kirî. Em da dîf raşîn heke yên me xirab kiribane da bêjê wala yê dîtîn. Heke wê wala bira we hemî nedîtîne. Werin em serketîn. Wextê le'b xilas bû ev Şemşemûtkanê jî me kir biçûkatî. Tazî halê yê xweş ba yê nexweş ba bo me li gundê êk hisêb bû. Ya Xwedê neke vê gavê êk ji mala me miribaye an ji mala muxtarî miribaye da miriyê xwe veşêrîn roja dî çi qae û ma qae nebûn da li mala rûn nexwarê dewr û berê wekî vê gavê nebû hema hindî ba ev gundê dewrê me de ne behiyê ne wekî vê gavê êk li bûk dawid mirid ez vê çime nav ber wara behiyê an çime li diyana behiyê ya mîsalen wextî behî hatin Her sê rojê sê na çar rojê behî her malê êk mal întîzarê wadî behî behî çino. Vê gavê. Behî dayîna mala me, bavê min da bêjtî filan kes, filan gund, filan gund mêvanên me ne. Mal wî hesêba xwe ya kirî. Hesêba xwe kirî kaja 10 mêvan e, 8 mêvan in, filan mêvan in. Ya çavê wan lê bû. Xwe venedikir mala behiyê îdla mesrefekî bo eyalê xwe biket. Heke wenedikir mêvanek ned mal mala xwe danê behiyê. Bo eyalê hindek mala hazirî kir bo wê malê. Wenedikir tes wenedikir tesîr biket. Mêvan jî her gundiya dibirine malê xwe û haziriya wê malê jî pa bixemit êjin êkî jê mirî cîran da hindek hazirî ken bû wî û eyalê wî jî be. Yani ev harîkariyet gundî da hebû. Berê axê hatin çûne axê ew ew benda tane zivingê behiyê Ewê ta ji benda ta daşte destê ewê tu rûniştî xirra. Ne ço destê jî. Daşte destê gundî xirra. Ewê ji pîrê hindî tu ûdê ve ûde go bijî şeş heft mirovek kada tê ve min tê ve. Adê tu rûnişte xwe rê jî da bêjit Xwedê jê razî bi. Ne tu çê got El Fatihe. Xwedê efî ket înşallah. Ew jî da bêjit Xwedê ji te razî bi tu gel bi xêr hatî. Ev e hebû. Hema wekî got El Fatihe dest xwe hemî bilind ke ev e nebû. Em nexweşan nabînin. Hema nexweşî em xweşî me teewil em ser xweşî axivîn. Heger nexweşiyê me dîtîn kesekê nedîtîne. Û înşallah xelkê me û mirovê me û miletê me ji nexweşiyê dûr kevin. Û Rebbil Alemîn em dua ke û ke me ve ji bîr kir bid. Ev vê êşê ser vî miletî de qeldet. Ev vê nexweşiya vê gavê mewcûd û ev dua da tê de kirin înşallah westane bi ser vî miletî de carek gotî miletê me berî bi xweşiyê ve biçit vî miletî gele nexweşiyê dîtîn. Yanî em xelkê me hate siyaretî ku berê xwe da vê menteqê heta çi xwe li bo TV de te ronahî nedî lê hil bibin. Ronahî hema lê xirê nebû ha. Ronahî lê hil nebû. Bigove elhamdülillah milletekî ava ye. Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Di nava gundê Zivingê de Xaleta Henîfa yek ji jina gundê Zivingê ye. Werîsan gundê Zivingê jî bêber nebûye ku jina Kurd di nava vî gundî de ku bêjîm bêrî kiriye û herdîsan pal piştiya li zelamê xwe herdîsan cotî û herdîsan çandina dexlûdanî û herdîsan dirîna dexlûdanî dikete. Em pêk ve bîneriya xatîna Henîfa bikin, bizanîn ka dê me çawa bas li jina Kurd ketin li gundê Zivingê. Wî de heyran jaro Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim Hey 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 hey. Xwe dest pê de em da rabîn, da nanê xwe pêjîn, da meşka xwe kê, da tişê deyne zalamêt xwe, zalamêt xwe da ser rêxîn, da çine aqarî, em da rabîn eyalê xwe bi ser û ber keyn, bica çi em di dîv ra çi bayne aqarî, panê me şolê jinka jî dikirî, zalama jî me dikir, me harîkariya wa jî dikir. Em çûne aqarî jî. Da eyalê xwe bi ser û ber keyn li mal û da eyalê xwe da nivîn, ştî eyalê vê gavê jî nebû. Da eyalê xwe nivînîn û da çîn da çîne nîska dirînê, da çîne noka dirînê, da çîne milokê di germî, piştînkê jê da îne ve, da çîne bêrê, meşkê xwe da în, da şîrê xwe înî, da germ keyn, da eyalê xwe bi ser û ber keyn, êvarê da çîn bi xwe axê kolî me banê xwe pê radan, me xaniyê xwe têma nihî berê xir xaniyê axê bû. Me xanî xwe pê re dan. Em gundî hemî pêk ve em da rabîn xwe lêk deyn û da bi te wextê bêrê vêca ka saet çend bû? Saet 11 bû, saet 12 bû em çûyne bêrê. Da pêk ve bêra xwe pazê xwe doşîn û da careka dî şî a şîrket xwe deyne keyne parzîne xwe da deyne pişta xwe dayînîne ve. Dayîne ve şîrê xwe germ keyn û şîrê xwe bi ser û ber keyn, eyalê xwe bi ser û ber keyn. Vêca em dihatîne hava sabina balavê. Em tatî piştî nîvr ne em tatî inda cara berî nîvr em tatîne balavê em tatîne qarî balavê. Me carekê dût carekê dût me nîvr ya dût eh me nîvr ya dût heta bo teqrîben heyvekê bija dakeyne du dan. Me spidê varî dûtin. Van tatin ji benda tatin ji zêwkê tatin ji geberaskê tatin vanê xelk alem ya feqîr bo bi xwe şivaniyê digeriyan. Bija me jî şivan digirtin çûne ber pazê me bija herêkê li dîv pazê xwe ka da çend kevit Da pırê camêrî denê. Beja hindeka da maqama beja hindeka da nawrîn ke bin heta em çûne nav pazê. Ende cem xwe vêxdî da mencelê xwe deyne pişta xwe û da çîne mal. Da mencelê xwe danîn wêja defa berê jî av milî bû. Da çîn şeş heft tane ket avêj milî kêşîn. Daînîne mal. Da bazênê şîva xwe lên panê zalimê me jê laqarî dê wextê şîvê ê neve. Da rabîn şîva xwe dirust kein û ev a çêt xwe beyne banî û eyal xwe beyne banî û tertîba we dirust kein heta tu hatine ve. Vê gavê jî jin kin. Xwedê vê gavê min pênc bîkê te ez heşt pênc bîkê xwe zîrek kirim. Dibêje he dibêjin em da wala Xwedê siheta te xweş ke. Min got îşala da Xwedê siheta min xweş ketin. Min got we xwe berda axês pê de heta we yên tu nivistîne. Min got we xwe kuşt nivisnê we xwe rizan. Xweda jî heke da ber xidete me. Heke ya deîba da rab te ve ew jî da alîkariya me ke. Heke ji xwe ya bê deîba me da pal det. Yê berê deîb bûn, yê berê zîrek bûn, yê berê hatin û çûn, yê vê gavê ne. Yê vê gavê kes fekê nakin. Ema yallah kaçkekî girarê bi xwe zer ken û rab nebe. Jinkê berê Xwedê pitir şolt kirin şî zalama û zalam her tate ve jî nerazî. Tate ve da xebera biştê da jinka qute nîmanê berê tosta bû. Xwedê hema jinek pê xwe ket baye hema de lê rast dar û doxa. Xwedê bi meştiya bi ewil rabin nanê xwe pêjim. Dîv nanê xwe ra dara min têşe deme eyalê xwe û di eyalê xwe bi ser û ber kem û dîv ra de meşka xwe hilawîsim da meşka xwe jî rî kem û de vija da karê bêrê kem. Da karê bêrê kem. Di eyalê xwe kema landkê da nivînim da bijime da min da da guhê te lê bin da par da min a cuda jî bi feqîrê ya cuda bû da bijim da guhê te li eyalê min bin heta ji bêrê tê me be. Da rabim tiştê xwe keme di parzînî da û digel jinka da çima heqarî bêrê. Da pazê xwe doşim û bi xwar û baz. Xwedên de carê me dar jî gel xwe tînan danane ser a şîrka xwe da şîrê xwe pê li mal pê germ kir. Me dar jî nebûn da şîrê xwe pê germ kir mal. A meşgûlê me ve bû. Gel min rabû me têşta wî dayê û ew çû. Ew çû tariya mexreb dayê teve. Vêca ka daşte kolanê, ka daşte nûka dirînê, ka daşte nîska dirînê, çita genim dirînê, daşte nav rezî adê. Vêca me wekî dî me nazin ka ew çi şûl ke, ka çi dirinde xwe rê laqarî. Êkî xwe carekê zelamê xwe ceriband. Zelamê gotî hurmet ez ê li mal bim. Tu here şîna min şolak. Jinkê gotî bila ez a dirist im dê çim. Bez vê tu meşkê bikê. Dan qutî qutî û kurik jî halwêrê vê tu çavê xwe bidaye kurikê jî û eyalê min jî çi lê neyê heta stî me be. Gotî bila me here. Mêrik jî wala rabû çû qarî. Mêrik mal mala jinik rabû çû qarî ka vica nîska dirînê nûka dirînê ka çû çi. Wala mêrik jî rabû ka dirabim çawa şûlê xwe kem. Got genmê xwe nakire cûnî û meşka xwe jî hilawîst pişta xwe vekir meşk. Olandik jî nada nada ev xwe û kurî jî dilingê xwe girê da. Kur jî lingê xwe girê da. Ola çend hutkekê dan te cûnî kilekav meşkê dikevet. Kilekav meşkê dikevet. Û tayr hat li çîçkeka kurkê da. Bazî çîçka kurkê meşk pişkê ve piştê ve peqî. Pişta wî ve peqî. Heta rahêla kurkê mirîşka ne ser genmê wî dinka genmî nehêla cûnî. Ew jî xwar. Û biçik ji dilankê da ket. Heta hatiye ve wila mêrik jî rabû çût xanî ve ku ba Quran jinka bête ve rihêt zal rihêt min nahêle. Rabû çût pişt guwara re. Çût pişt guwara mêrik çût pişt guwara re. Jinik jî varî hate Bexdadê xwe şûlekî nekiriye. Hate ve zalimê min kî ve çûye. Gazî kirê vêca kana vê şî ve gazî kire zalimê xwe. Gotê qurt qurt tu kî ve? Got wila ez ê kurkim. Kî ve kurkî? Got ez ê şî pişt guwara re. Got dê were derhey kerê kurê kerî. Dê were derhey kerê kurê kerî. Da tu da tu nebêje tu sibê de heta verê batol heta li ka tu çi dikey. Ara min ci vicam za ka zalimê xwe quta ne quta ca ka çi lê kir. Gotî zalimê jî gotî tu besê dê bişmê tu çi nakey. Zalim rosa paşê çû ser şolê xwe jinkê ji her şolê xwe kir. Jinikê her çû nîskê xwe birî nika nû dibû nîskê ka çi bû. Ew ê şolê xwe bi destayî kir. Jinkê berê zîrek bû, jinkê berê tatin û çû, jinkê berê baqil bû, bi demax bû. Maşî divê gavê ne. Xwedê hema çi ne ya wan. Xîre nakin şolê xwe bikin, xîre nakin rabneve, ez pê de heta vê nivistîne. Ma ege insan hez pê heta vê nivistî ma de rabe şê çi ke. Hema hemî gava yê herişe, yê herişe, yê herişiye. Da kolkekî çêke, da tu ji bin xîst ke. Da xîskey. Berê jî cerig bûn û kedîng bûn û da qazanka xwe masê rankê danîne pişt kedîng û ewî de tu goskê xwe. Û da tu jî bin xîskên da car car avê lê reşînîn ew xîst tazî. Me masê xwe dikire wê kudînkê da. Me dikire kudînkê da. Heta roja paşê roja paşê da rabîn keyne meşka xwe. Da meşka xwe keyn û dewê xwe bi ser û ber keyn û heke dewê me dirist bibaya da bi xwe keyna jajî. Dake me penîr çêt kir. Me jacê xwe dirist kir, me dikira sindanka me dikeve bin axê ve. Heta payîzê. Payîzê daçîn îne derê bo eyalê xwe. Xwedê zalama genim dirî, me jî milûk rakirin, me firavîn bot bir, ber firavîn me bot bir. Heta direvî hinde car me pale digirtin, li dîv zalama çûn milûk radikirin em nedigeheştîn. Hinde cara em daçîn, panê me temaî dikir, em daçîn me milûk dîv re radikirin, em vir radigeheştîn. Hinde car jî avê yextî da ey nebe. Hema da bilokê xwe lîn wê nebe. Abdulmenaf êk ji cotyarên gundê Zivingê ye. Bas li rez û baxên gundê Zivingê ketin û herîsan ka berûbûmê wan bi çi awakî ye û piraniya darûbarên li gundê Zivingê têne çandin çi cure berûbûmek lê tête çandin. Kerem kem bîner bin. Xem li gor rewşika xwe girê daye. Xwîsarê berfê şaşikê spî serê xwe wêranî bî. Kurik dibêji keçke hey mala te xirab e. Hey çavên te ji xwe reş û beleng in hay ay. Ma çi hewce gelê sibhanî bî xemik talan E. Gundî pitir avî jî hey bes pitir berê tu wextê şûlî de yê dêm tade kirin. Cot hebû, res hebûn. Yanî exlebiya cot kir. Pitir pitiriya wî cot bûn, cotê dewara hebû, heywan hebûn û rez gelet kirin, rez me mişe hebûn û dexil dikirin, cih dikirin, nîş dikirin, nok dikirin, ev tişta hemî dikirin û ya avî jî ber vî silmayê me hebû. Ya avî jî ji vê re heta biçe Cisrî pê hel sê cû hebûn vî gund. Vî silmayê sê cû hebûn ji bilî vê ev nihala ji gundî têt. Ew ji vê nihalê jî de mîsal mişeyê tê. Bes vê ku aflêrê ya kêm e. Bes ber vî silmayê sê cûyê de reysî hebû. Belê ta nekir. Gundê de reysî me nîne. Ama exlebî ev rîbare ye. Ev ew nihala jî gundê kevin tê de xwarê. Vê ku qese ye. Ew jî ava lê heye. Vê ku ji nebî sal lê tê nekirin. Dema yê avî Hacı Abdulkadir ew muxtar bû bapîr Abdurrahmanî. Ew çemê tonê li pişt Cisirî. Bijînê çemê tûyê reşê ew yê wan berfiren. Ev ê vî rexî bin gundî yê Hesenê Misrê bavî ji cûek xas ya wî ye. Ev e ji ya me ye, ya bavê min e û mamê min. Ema van her sê ku serekî milkê avî vanê hey. Heke vî din de latkê teyn simnayî dan vê şîvê de. Besî li ber simnayî tê nekev her sê cûe bû. Simaqa hey bes. Ne simaqa ku wek mesela bijîn a kê were berfire. Enêr ev e rezekê tirgeyê mezin e. Du pala rexê wî simaq e. Yanî du palê di kolanê teqrîben palek du simaq heye. Bîra min tê nîşk hatiye kirin, cehê hatiye kirin, germî hatiye kirin. Ev tişt hemî hebû. Dewara me dikir, heywana me bi xwe cotê kirî. Cotê guha me hebû min ê kirî. Ev zevî hat pişt vî govê cêvî hewî. Bîstan ew zevî bû vî rezê aviye. Me dikire ceh, dikire genim. Ev rexê cê gundî pê hel cisirî. Ew zevî hemî me dikirin. Erdê fala jî bes me bi xwe dikirin. Firotin nok difirotin. Nok ya firot nêbû, nîş difirotin. Bes gene min nehat firoşin. Germî hind dikir hema têra xwarina xwe. Beqal hebûn tatinê dikirîn. Yê noka tacirê noka hebû, yê mêwîja hebû, yê ji gunda tatin. Ew yê karwana ek meseleyekî tiştê zêde hebûn sarf nebiba. Dal dewara ken çi simaq ba, pîvaz ban, tûytin ba ê ev da bi xwe bene deştê. Dene bi genim, dene pare firotin gelaka gelek da genim jî ve çikî vara genimî kêm bû. Hemî hend îmkaniye nebû genimî bikin. Mesela gundî çar cûtê heywana hebû. An duya dewar hebûn. Hemiya cût nedikir. Bes evê min tayê avî dikir, karwana birine deştê difirot. Rez jî me rez gelek. Reza jî exlebiya hemû çi malî rez ê ku du res nebin. Hemû devera dostiya merûf e tiriyê zer. Em bijîn tiriyê zerek. Hindî bîra min tê dikire mêwî. Hon salê heştê û hêr yanî heftêya de Hinde jo me tirîniyê firotî. Ew jî sê çar rezek. Me hebû, Ferîqî wan hebû, evan Silêmanî hebû, me bi tirînî difirot. Ev ê li ser vî givandey yê Selamî ye, yê Hecî Emerê min bû. Ew me bi tirînî difirot. Eke exlebiyet kire mêwîj. Mêwîj o payîzê de rakin. Tu car dayîne exlebiyet ji Gebaroskê dihatin. Do li vêrê kirin. Me bi dewara bû dibirine Gebaroskê ev şar ecî nebû. Me bi dewar birine Gebaluşka û şûrê birine Dûkê birine. Bizey tam o çimkî vê ragiheştin bî. Wextê tirî çêbû hinde reza berî neka çêdibû. Hinde me teqetên berî neka digihet. Hemû herekî dîv taqeta xwe çiş mala wî çend hebane. Da çin rezê xwe mizeyt kin rojek ba du roj ba bes ba wextê me da gelek mişe nebû. Enî hindî heba sê roja çar roja çû. Bes yê berî me digot 10 roja 12 roja çû bi şevê jî mane li wê li ser mişta xwe heta xilas bike. Yanî tirî berfire bû. Bes wextê me dan berfire nebû. Hemû me rese bûn sê roja çar roja te em neçûne mizeyt. Hêla yanî çilî biriba mizeyt ba. Lê îja pitir exlebiye jin kar rat kirin. Çimkî şûlekê mijîlahî bû. Zalam zî zî xwe pê ve mijîl nedikirin. Tabii heke vê govê çavdaneka çavdana manê gelek ev dewr û berên me hêne vê felahê di baş evê masrefî lê dikin evê teebê pê ve dibin. Bende fêqê wan û bende nê ji derve jî. Evê govê xeyasî tirî el me cilmextê tirî wî çerdon yan evê bagêrî. Yani ev tirî wan sîkol evê ji derve wesayî law nîne. Bes çe çavê xwe didenê ber dikevit bi xwe çê dikin. Û mesela xudanî imkaniyet hebit. An hikmet de'ma biket an xudanî imkaniyet. Çi mal nebû heywan gundî ney. Çi ca paz bo, biznê reş bo, dewar bo ne. Ê mirîşk hev wext qaz û elûk me nebû. Qaz û elûk, elûk jî vê dimayiyê yanî ji heftê û hêr ve elûk gundî hetmar nehdehek nebûn. Bes mirîşk qedîm hebûn û mişe jî bûn. Bas pazê spî û yê reş û heywan û dewar ev hebûn. Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Xwedê gila gazên me ev sal e gelek zewqê me xweş bû bi vî milkî hûnê dibînin. Teqrîben du donemê mişmijan in. Min kêla bû û min hemî kêmiya kiribû min karobarî ku ez tesiyeka avê ya sondeyê serî deynim. Teyva sê de Rebbil Alemînê rehmeka wesa da manî nê bi çavê xwe dibînin. Ev milkê hemî bi serî dayîna xwe li ber Xwedê teqrîben 40 50 binên mişmija û sêva yê bi serî da qulipandîn û heke xwe di herke serî sedeya şikandî avga vî milkî tu dibînî firra avê nîne vê ser vî. Me gil û gazindeya hey ser nihiya mangêjkê ziraeta me mangêjkê sê çar cara me gazinda xwe ya gehandî bawer bike bila el bajî gul min ne rojekê êk hêr ve hatiye ne bo me nivêsiye ne lijnek ne filane ne bêvanek. Bêje em hez keyn Gulê wan ageş me hebit û tewara me bên. Mixabinî vî milkî her bijin felah hosa felah hosa. Harîkariya felahî nayê dekirin bi hîç rengekî. Ew got em mayne hemî bûyne pêşmerge û mayne bi dîfratî bî ratib holê hane. Felahet jî holê hate. Wanê kengî harîkariya felahî kin. Felahet ya me aha ev hete berê Xwedê. Eva me pê vejî pa ve şûla Xwedê tergiya pîşkirî ew çi ne. Ê bes aha evî ma eve me bi Xwedê wekîle sîho du wereqê dolarî min nî lê din. Heta min rast kirî û kiriya mişmije. Felahet pirê ve du donemêt erdî hemî aveyê birî. Rojekê ne ziraet hewara me hatiye, ne bo me nivêsiye û ne lijne ne filan nebê. Sê çar car jî me mihewle kirî çi pê ve nehatiye. Malê me danîn re beno binya wê darê Dê wez hilandim bejna te yarê Dê wez hilandim re benê bejna te yarê Oy çemo çemo û şêrî. Belê bîneran eva we ji bînerî bo kirê dîmenên gundên Zivingê bû. Bê viya çendê em şavên me xizmeta hewayên hêja û xweştivî kirbîtin û dîmenê gundê Zivingê êkêke me pêşkêşî bîneriya hewayên hêja û xweştivî kirbîtin. Ji van me bimînin lê gundekî tir û cihekî tir ta wî demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.